Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevanê me hêja îro jî bernameyeke nû em ê ser ekrana Rehber TV bi hevdû re bin înşallah. Xwa me sûde û bi xêr hatin. Xwedê ji te razî be. Baş in înşallah. Elhamdülillah çok şükür. Temaşevanê me hêja di bername me derbas bûyî de me ser heyata Hezretî Nûh aleyhîsselam xeber dabû. Me behsa dawa wî got mucadela got bi qewmê xwe re kiriye wexta qewmê xwe davetî riya heq kiriye bê çawa wan jî tepkî daye me ev anîbûne ziman. Înşallah Xwedayê Teala nesîb bike em ê îro jî kê li ser dîsa heyata Hezretî Nûh dewam bikin. Lê belê îro li ser heyata Hezretî Nûh artıq em ê bikevine merhaleke dî. Heyata Hezretî Nûh anî mucadela got kirî qewmî eziyeta got dayê wî xistine zîndanê û eziyet dane bedena wî, heqaret lê kirin, îftira lê kirin. Lê belê ew ji dawa xwe dîsa paş nehat. Vê carê Xwedayê Teala jê re got, Ya Nûh ji niha û pêştir nav qewmê te de hew kesî dî îmanê bi te tîne. Yanî ê ku hetanî îro îman bi te anîne, ew tenê wê hevalê te bin, ji xeyrî wana kesî dî nayê îmanê. Îca bi rastî ji wexta ku yek li serê difikire ev jî zehfî îmtihaneke zor bû ji bona pêxemberekî. Çunkî pêxember wezîfa wan çi ye? Ji bonî însana ji ezabê Xweda muhafaze bikin, wan ji ezabê Xweda xilas bikin. Îca malûm e însanekî ku ew qasal mucadele kir û wexta ku nert êl dorayî hinek însanê hindik kir, ew jî axlebe mesela ê feqîr bûn, yêk bêçare bûn, bêkes bûn. Û sê heb kurî wî û pîrekê xwe ve îman bi Hezretî Nûh anîne. Îca xwe ame sûde di heqê vê de hûn îro karin hûn ji me re çi bêjin? Hezretî Nûh aleyhîsselam ev qa mucadele kir, îca dûv re ji xwe ji Xwedayê Teala re dua dike di heqê qewmê xwe de kerem kin. Bismillahirrahmanirrahim. Hûn temam xêr hatin ser ekrana Rehber TV'yê. Heyata nû hem behs dikin. İnşallah eva çend heftiye em behs dikin. Em dixwazin em ji xwe re dersa jê derînin. Em dixwazin em ji xwe re îbreta jê derînin. Yanî ku em ders û îbreta jê derneynin ti feyda van gotina ji me re tune ye. Binêrin heyata Nuh aleyhisselam pir muhîm e. Çunkî Xwedayê Teala heyata Nuh ji Hezretî Muhammed aleyhisselam re şandiye, heta dema ku jê re şandiye jî ew jî pir bin zulmê de bûn. Pir bin îşkencê de bûn. Zulma Mekkeliya li ser wan hakim bû. Pir eziyet dikişandin. Wan jî wê demê de heqîqeta Rebîtiya Xweda dixwest hem di heyata xwe de hem jî di heyata Muşrikê Mekkehê de ispat bikin. Ha ji vê aweyî ve jî lazim e em ji xwe re baş li ser heyata Nuh aleyhîsselam bifikirin. Xwedayê Teala ji bonî ummeta Muhammed terbiye bike heyata Nuh şandiye. Demekî heyata Nuh pir bi qîmet e. Îşte heqîqeten gavê ku em dixwînin em lê ser difikirin jî bi heqîqetê gavê ku em ser difikirin. Hanî ne ku sadece bi ziman ku em bêjin û em dev jê ber bidin. Gavê ku me got lazim e em ji qelbê xwe re, em ji aqlê xwe re, em ji ruhê xwe re vê heqîqetê bibêjin. Gavê ku ruh û aql û qelbê me înşallah van heqîqeta bibîne, wê heqê evdîtiyê jî xweşik bi cî bîne. Ama eger ku van fam neke, eger sadece hanî feka xwarineka ku tu serê ziman tam bikî û tu lê nefitlî. Eger ku em bi wî şeklî em li van gotina bihisin û emîn bibin di heyata me de ti tiştek gij nabe. Vê carê pêşî em va gotina bênine ziman û dûrê em werine ser heyata Nuh aleyhîsselam. Çawa ku te got Nuh aleyhîsselam 950 salî ji însana re got. Got, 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 şev got, bi roj got, ji her kesî re got. Yanî hate halekî wisa Nuh aleyhîsselatu vesselam hingî ji însana re heqîqet diko binê re înşallah zaten bernama me de em gavê ku em pêş ve çûn piçekî dijî em ê behsa wê jî bikin. Pîreka wî dahî di nava hundirê wî de îxanet lê dikir. Hanî wê pîrekê gotinê Nuh aleyhîsselatu vesselam yahûd îşê ku Nuh aleyhîsselatu vesselam niyeta Nuh aleyhîsselatu vesselam gavê ku zanibû dihat ji însanan re digot. Ama wî hiç dev ji riya xwe bernedida. Çiqas însan nêdora wî jê bawer nedikirin, çiqas însan nêdora wî îxanet lê dikirin, çiqas heqîqetê fam nedikirin dahî wî ji însanan re got. Ama demekî wisa hat vê carê Nuh aleyhîsselatu vesselam fam kir ku ev însan hew heqîqetê qebûl dikin. Heta basa rîwayeteka wiha dikin, dibê rojekî Nuh aleyhîsselatu vesselam gavê ku tê yekî îxtiyar zarokek destê wî de heye. Tê ber Nuh aleyhîsselatu weselam disekine, dibê ha kal vî binêre ha dibê behsa Nuh aleyhîsselatu weselam ji kurkê destê xwe e ji wê zaroka destê xwe re dibêje. Dibê ka vî ha kal vî binêre ha hîç ti carî li vî godarî neke dibêjî. Gotinê vî neheq in dibêjî. Ew ew pûtê pêşiyê me ku ji me re hanîne dibêje ew wan pûta qebûl nake. Hema dibêje darek destê wî îxtiyarî de dibêje kurik radiye darê destê kalê xwe li serê Nuh aleyhîsselatu weselam dike û dibê xûn serê wî diherike. Binêre çiqas gavê ku tu lê dirênî heqîqeten. Ew helak dibin hem jî ê bi xwe re jî dibine helak. E, işte wê wê dibêne ya wî dibîne ya Nuh aleyhîsselatu weselam lê dirêne ku ew nesla pêş ve çûye nesla ku tê wan jî helak dike. Zihnê wan hevûdinê dixe, wan di nav şirkê de xerq dike. Çunkî emrê Nuh aleyhîsselatu weselam hoqas mezin bû, 950 sal dibê di dema wî de nesil dihatin û diçûn. Dibê heta di rîvayetekî behsa rîvayetekî dikin, dibê di wê derê de yek însan di zaroka yekî çêdibe, dibê 950 sal dike dimre. Dibê gavê ku dimre hev û dinê tesellî dikin, dibê ji hev û dinê re dibêjin dibê demek were basa dema axirzeman dikin. Dibê emrê wan 950 sal jî wê tune be. Wê hewqas emrê wan piçûk bibe basa dema me dike. Basa zemanê me dikin. Dibêje kî ew ê din ji hev û ê wê demê ji hev û dinê re dibêjin. Dibê ma hewqa emrê wan wê qut be. Dibê ma wê dîrekekî ji malekî jî ji xwe re karibin biçûnin gelo. Ji boy mala xwe, ji boy xaniyê xwe dibe gelo ka wê karibin darekî jî ji xwe re biçinin. Ha îşte ew qewm ew em in, emrê me ne 250 sal, em ekseriyet la vêga nava hefteyî heşteyî de belkî gelek însan namîne jî. Ekseriyet şêst salî wir ve însanê vî zemanî rehmet dike. Ama qewmê Nuh aleyhîsselam bi sala, 300 sala, 400 sala, 500 sala emrê xwe didomandin. Ê gavê Nuh aleyhîsselatu weselam war hênd çiqa nesla nû tê çiqa qewmê nû tê şirkê de înat dike. Ji wê înada xwe navegere, radibe rê û rêz riya li ber wan nabîne, vêca destê xwe ji Rebbê xwe re vedike. Xwe dispêre Rebbê xwe, dibêje ya Rebbê min dibêje binêre di ayetê de Xweda behsa Nuh aleyhîsselam dike ha. Di ayeta Nuh sûresî ya şeşa de dibêje çi Rebbê alemê dibê ew çeba ku Nuh aleyhîsselam şanî da dibê wa nevegerand ku ew bal îmanê ve werin. Ew ji îmanê reviyan dibê Rebbê alemê. Dibê ew ji îmanê reviyan wan kufra xwe de înat kir. Çiqa Nuh aleyhîsselam şev û bi roj yanî ji wan re teblîx kir jî Xwedayê Teala dibêje dibê ew çaba wî ew xeyreta wî nebû sebebê îmanê ji wan re. Ew bal îmanê ve nevegeriyan, wan di kufra xwe de înat kir, ew gotinê wî ji bonî wan beredayî çûn. Çunkî îman pê neanîn. İşte hewqas xeyret dike, vêca Nuh aleyhîsselatu wesselam destê xwe ji Rebbê xwe re vedike. Dibê ya Rebbê min dibêje. Van însana ji min re îsyan kir. Ev însan dibê li qarşî min derketin. Malê wan û zarokê wan sadece husrana wan, zirarê wan zêde kirin. Başqa ti feydê li wan nekir. Yanî tu nîmetê ji nîmeta jî didî wana, ew dîsa heqîqetê nabînin. Sadece malê we û zarokê wana husra wan zêde dikin. Dibê ew hîlê mezin dikin. Ji ber wî na dibê tu hukmê min û nava wan de ya Rabbî tu hukmê xwe deynî meydanê vê carê. Tu hukmê xwe derxî meydanê dibê Rabbê Nuh aleyhîsselatu weselam dewam dike duayê xwe de dibêjî ya Rabbî tu min û ew mu'minê ku bi min re ne tu wan muhefeze bikî. Tu ew xezeb û bela ku te ji wan re we'd kirî yanî tu bê tu ji wan re bişênî, tu hikmê min û nav wan de hikmê te çi bi ya Rebbî tu hikmê xwe bi cî bînî, ema min û ew kesê ku îman bi te hanîne tu wan kesa xelas bikî. Dîsa dua dikî dikî ya Rebbê min tu li ser rûyê dinyayê ti kafirekî nehêlî. Tu temama helaq bikî. Çimkî dibê eger ku tu ji wan re yekî tenê jî bihêlî ew ê dîsa evdê te ji rê derhînin. Dua binêre dua wî jî dîsa ji bonî tewhîdê ye ha dua Nuh aleyhîsselam jî. Xwedayê Teala zaten xwe me sûde ev dua wî jî kê qebûl kiriye. Çimkî hanê bi şiklekî wilo mezlûm dua dike ya dibê ya Rebî dibê ez îro dibê ez mexlûb bûm. Ez mexlûb bûm dibê te heyfa min bistîne. Heta ji ber ku hanî ew dua kiriye got yanî ya Rebbî evê ji kufrê ji şîrkê yek ferdekî wa ser rûyê erdê nehêle. Di heqê wê de mesela dibê Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam û Hezretî Ayşe hadîsek nava wan de derbas bûye. Dibê wextê tofanê dibê pîrekek bebekayê piçûçik e. Dibê wextê ku av bilind dibe dibê bal bi çiya ve baz dide. Dibê wexta av digihê binê çiya dibê diçe nîvê çiya. Dibê av digihê wir jî dibê derdikeve ser serê çiya. Dibê wexta ku av digihê wê dirê vê carê dibê wê bebeka xwe datîne ser serê xwe sirf ji bo ku wê xelas bike. Ama av li wir jî digihê wa dibê her du jî dixeniqin. Dibê heta dûr de Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam dibêje dibê heke ji tofana Nûh dibê yek ferdek xelas bibûna dibê wê ew dê ew zarok wê xilas bibûna. Yani demekî hevqasî dilê Hezretî Nûh aleyhîsselam êşiyaye kî ku ew nifira wilo li wan kiriye û Xwedayê Teala jî li vê dirê dua wî qebûl kiriye, yek ferdek ji wana kê sax nehiştiye. Çunkî zanibû ê ku bimînin hanî li ser şirqê hoqa xwe hinda kiribûn ya dîsa wê ji hev û dinê ji rê derxistina. Nuh aleyhîsselatu weselam jî hoqas mucadela kiriye nexwestiye kesî muşrîk ser rûyê dinyayê bimîne. Hanî çunkî şirka xwe de hoqas xedar bûne ya gotî heye yek bimînî we dîsa wan însana ji rê derînin. Yanî gotiye ya Rabbî hanî çawa em dibên la îlahe Rabbê alemê hemû Pût û senema û ew kesê ku ji pût û senema bawer kirine hemûa di nava avê de xerq kiriye. Vê carê piştî ku wa xerq kiriye Rebê Alemê tabî ji Nuh aleyhîsselatu weselam re înşallah em ê behsa wî bikin. Gemî hazir kiribû berî ku gemiya berî ku tofanê rabe ji Nuh aleyhîsselam pê hisandibû û wan xistibû gemiyê. Hema li vê derê de ew spartina ku Nuh aleyhîsselatu weselam xwe dispêre Xweda. Ew teslimiyeta ku bal Xweda veşanî dide ya, hanî dibê ya Rebî ez mexlûb bûm. Heqîqeten hanî wisa dilêşandineke ji bonî însana re. De were 950 salî şev û bi roj heta ew micadela û xeyreta te hoqa bira qîmetlî be ku Xwedayê Teala wî di Quranê de ji me re dide fahmkirin, bi me dide nas. Di bi wî şeklî de micadelekî dike Ema yek însan ji wan bawer nakin. Binêre dibê roja qiyametê Rebê alemê gazî qewmê Nuh dike. Ji wan dipirse Resûlê Ekrem aleyhîsselatu vesselam hedîsa wî de rîvayet kiriye. Dibêje kî ji wan dipirse dibê kî ji we re elçî nehat. Ji bo yekîtiya min ji we re bibêje, Rebbîtiya min bi we bide famkirin diye. Qey min Nuh ji we re neşand? Dibê qewmê Nuh înkar dike. Dibêje na Nuh heqîqeta Rebbîtiya ji te ji me re negot. Dibêje Rebbê alemê gazî Nuh dike. Dibê ya Nuh dibê te Rebbîtiya min ji qewmê xwe re qey teblîx nekir? Dibê belê ya Rebbê min, min 950 sala şev û bi roj wezîfa ku te li milê min kiribû min bi cî hanî, min ji qewmê xwe re ku kelîma tewhîdê behs kir. Min wan dawetî kelîma tewhîdê kir, ema qewmê min îmanê pêk neanî, li dû muşrika ket, rûya muşrika de meşiya. Dibê qewmê te înkar dikî hema qewmê te dibêje Nuh Kelîma tewhîdê ji me re teblîx nekiriye. Gelo delîla te heye dibêje? Şahidê te hene? Nuh aleyhîsselatu vesselam dibêje belê Rabbê min şahidê min heye. Dibê şahidê te kî ye? Dibê şahidê min Muhammed aleyhîsselam û ummeta Muhammed e. Binêre çiqas meznaya Xweda zav e, çiqas hikmeta Xweda zav e û çiqas Rabbîtiya Xweda bilind e. Piştî Nuh aleyhîsselatu vesselam çiqas zeman, çiqas sal derbas bûye ku ummeta Muhammed hêca hatiye ser rûyê dinyayê. Ew jî şerefek e ha ji ummeta Muhammed re aleyhîsselatu vesselam. Erê, hemî meselê wa di Quranê de hatiye gotinê ya. Rebê alemê wê Quranê û van gotina Roja qiyametê ê ji wan re bike şahid. Çunkî Rebbê alemê bi zarê xwe yê şirîn gotiye basa mucadela Nuh aleyhîsselatu weselam kiriye. Înkar nabe kî Xweda ji xwe zane. Ema dixwaze ku bi wan însana jî bide famkirin û naskirin ku Xweda çiqas Rebbekî mezin e û qudret û Rebbîtiya wî çiqa bilind e. Ha ev mesela Nuh aleyhîsselatu weselam bi vî şeklî 950 sal teblîx kiriye di riya Xweda de. Belê. Xweha me Sudan beriya vê ga jî me goya Xwedayê Teala wexta ji Hezretî Nuh aleyhisselam re dibêje, dibêj niha pêştir ji xeyrî ê ku îman bi te anîne hew ti kesî dî tê îmanê. Yanî deriyê hîdayetê tê girtin. Deriyê artıq ji wan re deriyê îmanê tê girtin. Ca dibê wexta ku Hezretî Nuh aleyhisselam vêna his dike Xwedayê Teala vê xeberê didiyê zêde zêde xemgîn dibe. Dibe heta çend rojan jî dibê ji kederê, dibê hingî ku pê üzülmîş dibû. Hem ewqa mucadele kir û evê ku wê ser kufrê herin çunkî du nefsê mala wî jî di nav de bûn. Mesela ye ku ewil dibê di nav qewmê Hezretî Nûh de navî bi mecnûntî derxist, bi dînîtî derxist dibê pîreka wî bû. Û yê di dua jî mesela wexta ku pê re qewmî mucadele dikir, dûrî wî nakê henekê xwe pê dikirin, kurê wî jî her û daîm di nava wan topluluxa de bû, pê re bû. Îca ev jî bi rastî jî îmtihaneke zehfî zor e. Wexta em li heyata Hezretî Nûh aleyhîsselam dinerin, ji her alî de Xwedayê Teala îmtihan anîne serî wî nakê. En îmtihana zor jî mesela îro jî kê wilo ye û her wextî jî wilo ye ji însanekî re mal û can û ewlad. Ev her sê zehfî zor in ji însan re. Binê Hezretî Nûh aleyhîsselam jî hem bi ewladê xwe hem pîreka xwe îmtihan bûye. Mesela pîreka pîrek ji zilamekî re hanî weke piştê ye. Aslında wilo hindik tê dîtin ama wexta ku desteka pîrekê ne li pişta zilam be ew însan pêxember be bîle wê kêmasiyê dibîne di heyata xwe de. Wexta ku em Mesela heyata Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam em dinerin en destekçiya wî mezin Hezretî Hatîce bû. Di en zemanê zor de yê li pişta wî Hezretî Hatîce bû. Ê ku teselî dida dilê wî Hezretî Hatîce bû. Ji ber çi Resûlê Xweda hetanî wefat jî kiriye Hezretî Hatîce ji bîra nekiriye. Ew fedakariya wê, ew desteka wê ji bîra nedikir. Ew desteka ku her û daîm li pişt Resûlê Xweda bû aleyhîsselatu wesselam. Ama Hezretî Nûh aleyhîsselam îse pîreka wî di mala wî de kufletê wî sirrê wî diçû ji qewmê wî re digot, îşê got kir diçû ji qewmê wî re digot. En eziyeta mezin jî Hezretî Nûh aleyhîsselam bi van didît. Îca dixwazim ku tiştine di heqê vê de hebin û ji me re bêjin mesela hem ji bo vê îmtihanê hem welew pêxember jî be wexta bi heqî goreva xwe bike jî Wexta ku binere însana nikare xelas bike çiqasî zehmet e. Belê. Xwe talîbe binêrin Nuh aleyhîsselam 950 sala ji însana re got. En ya giran dîsa ya mala wî de derket ew îxaneta ku ji mala wî derket jê re ew bû. Heta dibê ji bo nîvîn Nuh aleyhîsselam hoqas eziyet dî hoqa dilêşandin kişand navê wî Nuh ne Nuh bû. Hingî qîrîn û zarîn dikir ji bal xwe da ve dibê ha ew dilêşandina Nuh aleyhîsselam navê wî danîne Nuh. Binêrin em her newan bernameyê xwe yê ewilî gavê ku Hezretî Hawa hate xulqandinê melayketa ji Adem aleyhîsselam pirsî got ya Adem ev ji bo çi hatiye xulqandinê? Got çi Adem aleyhîsselam? Got ew sikûneta dilê min e ji bonî min hatiye xuliqandinê, ez jî sikûneta dilê wê me ez ji bo wê ez jî ji bonî wê me. Hanî binêre pîrek û zilam ji hev û dinêre xeynî piştekê yanî zaten hanî pişteka zilam pîrek e ya pîrekê jî zilam e. Her kes vê zane, her kes vê qebûl dike çunkî her kes vê jiyanê di heyata xwe de dibîne. Her kes vê di fitreta xwe de dibîne. Vêka çiqa însan mucadele jî bike ne li gorî fitreta xwe de heyata xwe berdom dike, yek kare ji fitreta xwe derkeve. Na. Yanî ew haceta ku ji dilê însan ve tê, ew haceta ku ji qelbê însan xwe şanî dide ev e, fitret e çunkî. Îslam jî dînê fitretê ye. Vêca Adem aleyhîsselam dibêje çi? Dibê sukûneta dilê min e ji bonî pîreka xwe. Ha, Nuh aleyhîsselam re jî pîreka wî aslında feka her kesî lazim bû sukûnet wa ji dilê wî re. Hezretî Hatîce binê re çawa te hate te hanî ziman behs kir, Resûlê Xweda gavê ku ewilî Cebraîl aleyhîsselam xwe şanî dide, bi halê xwe hingî bi wê ezamet û dehşetê ditirse, tê malê dikeve binê betaniyê, ji heq xwe ditirse dibê gelo ecêba cil min musallat bûne. Hanî di binê cilikê de jî Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam ew tirsa wî xwe şanî dide çunkî nizanî çi hal hatiye serê wî. Dibê gelo ecêba tiştek hatiye serê min. Ji xwe û halê xwe ditirse. Pîreka wî Hezretî Hatîce tê li berê dibê ya Muhammed dibêje te dî hê wêga nebûye Resûl dibê ev çi halê te ye? Radibe behsa halê xwe jê re dike tiştê ku li Hîra Mexara Sî de hatiye serê wî û dîtina Cebraîl behs dike dibê ez ji wî halî ditirsim ku tiştek li min musellat bûbe. Dibêje çi jê re ya Hezretî Hatîce? Dibê na ya Muhammed. Wellahî tu însanekî pir qenc î. Tu ji feqîra re, tu ji xwediyê xwe re alîkar î. Tu însanekî durust î, rast î, edaletlî yî. Ez bawer im kî ev halê te ne tiştekî xerab e. Xwedayê Teala tiştekî xirab nayne serê te. Hema halê te çi ye em ê herin bipirsin. Binêre Resûlê Xweda ji xwe şubhe dibî ema Hezretî Hatîce dibê na. Tu rastî dibêjî. Ew destek bîle ji nebîtiya Pêxember eleyhîsselatu weselam re çiqas quwet e û heta vêga em timî behsa wê dikin. Heta qiyametê jî wê behsa wê bê kirinê. Ema heta qiyametê jî wê behsa pîreka Nuh jî bê kirinê. Çunkî ê ewilî ewil çawa ku te got, însan na berî ku însan jê re bibêjin, pîreka wî jê re got kî ku cilnê musellat bûne. Bo mecnûn bûye Nuh aleyhisselam. Çunkî ji berê ve wî nas dikir her kesî. Yanî zanibûn çi însanekî çiqas qenc e, çiqas helîm e, çiqas baş e, merhemet e. Ê cela aqil e, şareze ye, şixulkar e. Yanî dibê gavê ku însan na yanî însanekî wiha tu zanibî wesfê wî xweşik û delal hene, gavê ku ew însan tiştekî ji te re bibêjî te bal riyekî ve bibî wê guvenca te jê re hebî. Çima? Çunkî însanekî ku guven lê dibe, şareze ye. Ew şarezebûna wî heta yek li vî zemanî çi dike, dibê ka kî şareze be ez jî xwe lê bigirim bira ew feyda wî ji min re jî çêbibe. Ê Nuh aleyhisselam jî yekî wisa bû. Ama gavê bi ku bi kelîma tewhîdê derkete meydanê û gavê ku li ser wan gotina xwe, li ser wê aqîda xwe ve hewqa rast û durist çû, pîrek rabû ser xwe got, Haşa, haşa got dîn bûye cin lê musellat bûne. Ha ev gotin di nava însana de pêşî pîrekayî bela kir. Xeynî wî, te dî Rebê alemê wezîfe lê dikir lê heta gemî çêdikir, te dî pîlanê gemiyê qasik din înşallah em ê behsa wî jî bikin. Dibê ew tiştê ku lazimê Nuh aleyhisselam û dibê diçû wan bilgiyê Nuh aleyhisselatu vesselam nava însana de digot. Îxanet nava mala xwe de lê dikir. Binê xeynê ku jê bawer neke. Jê bawer nedikir ama îxanet lê dike. Neyartiyê pê re dike. Wî li ba wan însana piçûk dixêre. Yan yek însan derkeve meydanê ê ku pîreka wî guvence lê neke vêga. Her kes rê li wî însanî nabîne. Ê her kes wê rê li wî însanî bibîne. Îro însan ku toplumekî de bavêje zilamê xwe, ê welahi her kesê pê re bavêjiyê. Îşte pîreka Nuh aleyhîsselatu veselam îxaneta mezin pê re dike. Vê carê xeynî Nuh aleyhîsselam kurê wî jî eynî bi wî şeklî ye. Heta gavê ku qiral tê, dermesîl tê ku gemiyayî bişewtîne dibê kurê wî pê re ye. Kurê Nuh aleyhîsselam dibê pê re ye ku hatiye zerarê bide gemiya bavê xwe. Îşte Nuh aleyhîsselam bi şeklekî wî halî gavê ku Hanî aqibeta halê pîreka wî zarokê wî ev e gavê ku bal Xweda ve destê xwe vedike ji Xweda dixwaze îlticayê Xweda dike dibê ya Rebî vêca hukmê xwe deyne Rebê alemî jî dibêje kî dibê ya Nuh vêca hew ti kesik ji te bawer dike yanî hew kes tê îmanê hew kes xelas dibe hema îşê te heye te xwe bi îşê xwe meşxûl bike dev ji wan însana berde bira gotinê wan te neêşînin. Binêre ev jî îmtihanekî pir mezin e. Vêga her kes li gulbira li nefsa xwe qiyas bike. Ewladê însan hanî yek zanibe ku bal agir ve wê here çiqas zor e, çiqas zehmet e. Nikare tiştekî ji vê çimkî Xweda hukm danî. Xweda hukmê xwe danî ku ew hew têne îmanê. Çimkî wan riya delaletê heband. Ev ne neheqiya ha bi wan re bira kesik hanî şaş fam neke. Ew tercîha wana ye. Wan agir hebandiye. Wan neyartiya Xweda kiriye. Wan neyartiya Resûlê Xweda kiriye. Wan îxanet bi Xweda re kiriye. Însanekî ku îhanetê li Xweda bike ê Xwedayê Teala jî belayê wî bidiyê wellahî. Îro em dahî em hoqas însan nê aciz in. Em hoqas însanê feqîr in, binêre gavê ku yek neheqiyê li me bike bi vê îrada xwe, bi vê zeîfiya xwe, wellahî em heyfê xwe, em heyfa xwe jî derba xwe jî ji însanan re nahêlin. Ti kesik vê nahêle. Vêca summa haşa qiyasa însan û Xweda li hev nabe zaten. Xweda Rebbekî wisa mezin e te ji tineyî haniye hebûnê. Tu bi Xweda heyî. Ama tu kenê xwe bi Xweda haşa, tu bi Rebîtiya Xweda dikî, tu diçî li qarşê Xweda herb û mucadelê dikî, tu kenê xwe bi Nebiyê Xweda dikî, tu kenê xwe bi Resûlê Xweda dikî û sûretê wisa rehet dinya Xweda û milkê Xweda tê li kêfa xwe birênî. Xweda vê ji ti kesî re nahêlî û ne ji pîreka Nuh re hişt ne ji kurê Nuh re hişt. Çunkî Xwedayê Teala însan hemûka ji bo nîevdîtiyê xuliqandiye. Binêre, berî diya me, berî bavê me, berî zilamê me, berî zarokê me em ji kî re mecbûr in? Em ji Xweda re mecbûr in. Çunkî hatina me yî dinyayê, hebûna me de ji Xweda pêştir quwet û qudreta ti kesî tune ye. Ji berî wî na em nêzê me Xweda ye. Em mecbûrê Xweda ne, em başqa ne mecbûrê ti kesî ne. Tu pîreka pêxembera bijî, tu pîreka şêx û mişeyixa bijî, tu pîreka ewliya û enbiya bijî, şêx û mişeyix û ewliya û enbiya û seyîd feka pêxembera li ba Xweda bi qîmet in. Na ew ew wezîfedar in, wezîfedar. Wezîfedarê Rebê Alemê ne zaten em ê di heyata Nuh aleyhîsselam de bibînin qasik din. Binêre wezîfedar in di riya Xweda yanî teblîxa emr û nehiyê Xweda dikin ama ti kara wan ne ji pîreka wan pîrekê wan re ne ji zarokê wan re nabe hetanî ku ew pîrek Xweda nas nekin. Belê yanî hîdayet bi destê Rebbê alemê ye. Ji xanî wexta ku Xwedayê Teala neke nesîb ti kes jî nikare tiştekî bike. Heke ku hineke karîbûna tiştekî bike Hezretî Nuh aleyhîsselam bikirana. Xwe me sûde ji xwe di Qur'ana Kerîm de Tahrîm Sûresî ayeta deha de Xwedayê Teala wiha dibêje Estaizubillah dibêj ewê ku înkar dikin re Xwedayê Teala dibê pîreka Nuh û ya Lut mîsal daye. Dibê ew her du jî dibê di evdê me yî salih di bin nîkaha wan de bûn. Feqet dibê wan îhanet li wan dikir. Dibê ew zilamê wan a ku pêxember bûn ema li ba Xwedayê Teala ti alîkariyî ji wan re nekirin. Dibê ji wan re gote hate gotin ku heydê bikevine cehennemê û yanî evê ku diçine cehennemê hûn jî bi wan re herin bikevine agir. Yanî Xwedayê Teala dibê ji wan re hate gotin ku heydê ê ku dikevine cehennemê Hûn jî bi wan re bikevine agir. Hanî li gor ayet jî ji xwe tîne ziman. Di vir de hişkere ye hanî her du însanê salih Xwedayê Teala ji bona Hezretî Nûh û Hezretî Lût dibêje. Lê belê ev her du pîrekê wan jî kê di bin nîkaha van însana de bûn, hem pêxember bûn hem evdê Xwedayê salih bûn. Lê belê nebûne sebebê hîdayeta wan. Ya bi wana hîdayet nebûn. Nebû sebebê hîdayetê bide li ba Xwedayê Teala ayet dibêje tiştekî jî ji wan re nikarîbûn bikin. Ew ê got çûne cehennemê, Xwedayê Teala dibe heydê hûn jî bi wan re bikevine agir. Yanî ev jî kê mîsaleke ji xwe Xwedayê Teala ji di ayetê de gotiye ji bo ehlê kufrê evana kê mîsal in. Îca wextê me jî bi rastî hindik ma wilo weke di sê deqa di heqê vê de jî kê hûn ji me re xeber din înşallah me yê artix bernameke xwe dî de me ser vê nakê. Binêre gavê ku însan telebkarê evdîtiya Xweda be, Xwedayê Teala wê riya heqîqetê siratê musteqîm li berê deyne. Ama ku însan ne telebkerê evdê Xweda be, yanî ew îrada cuzî îrada em dibêjin ya kullî îrada îrada Rebê alemê ye, ama Xwedayê Teala îradek daye evdê xwe, nav mexlûqa de daye însan, rê li ber însana daniye, riya heqiyê riya batilê. Ev her demê de wiha ye. Nebî û elçî jî ji bo nîvê hatine. Kî be, dixwazî pîreka pêxembera be bira, dixwazî bira evdeka bi riya xwe evdeka hanî normal însanek be, ew însan di tercîha xwe de serbest e, di îrada xwe de serbest e. Xwedayê Teala li gorî wê taleba wan, gorî wê xwestina wan, li gorî wê îrada wan ya wan ber heqiyê ve dide meşandin yan wan ber batilê de dide meşandin. Yanî her du rê jî ji însana re vekirîne. Kî be? Îşte pîrekê pêxembera jî mesela ev pîrekê ku vêga tu behs dikî, wan wê îrada xwe di riya kufrê de şixuland. Ew ji xwe re hebandin. Di riya batilê de çûn, di riya qabîla de çûn, ê ji ber wîna Rebbê alemê sona wan kesa cehennem olarak hazir kiriye. Îro di vî zemanî de kî be, çi be, li kî û kîjan welatî be, kîjan erdî be, kîjan irqî be, kîjan rengî be, pîrek be, zilam be ferq nake. Lazim e yek sadece evdê Xweda be û li dûr riya siratê musteqîm here. Wekî din ew însan wê henda bike. Çunkî Fîravûn pîreka wî birê Fîrawûn dawa rebîtiyê dikir, hanî Fîrewn em dibêjin ya vêga ji temamê taxûta re rehber û rêzan e vêga. Ha ew însan pîreka wî Asiye îman bi Xweda hanîbû. Ji ber ku îman bi Xweda hanîbû hewqa zulm û ewka neheqiya Fîrewn jî dahî lê bû tiştek jê kêm nehat, Rebbê alemê wê tîmsal pîrekeka bi xêr olarak tîmsal şanî da ji ummeta Muhammed re. Dibêje Fîrewn di binê tavê de wê dirêj kiribû, dest û nigê wê bizmarkirî bû, tav kelekele havînê tava havînê kevir danîbû ser bedena wê, dibê bi wî şeklî ji Rebbê alemê re dua dikir digot ya Rebbî Tu min tu ji min re li cennetê malekî çêkî. Ji Fîrewn re jî digot, digot tu nikarî tiştekî bikî ji min. Tê çi bikî ji min ancax tu rihê min bistînî ew jî heta Xweda emir nekî tu nikarî wê bistînî. Ha ew çi bû? Ew xwestin û rêçûna Asya aleyhîsselam bû. Xweda bi wê şeklî wê kir pêşîvan ji însanê pîrekê qenc re. Ama pîreka Nuh aleyhîsselam, pîreka Lut aleyhîsselam wan xwestina xwe bi riya xwe meşan, ê Xwedayê Teala jî wan xiste cehennemê. Ê Xweda me muhafeze bike Rebbî riya nigê me di riya heqiyê de nexirîne înşallah. Amîn Xweda ji we razî be. Îro jî bernama me xilas bû em ê heta nî heftîke dî dîsa bi hevdu re bin înşallah Xweda ji we razî be. Gelî temaşevanê me hêja îro jî bernama me dawî bû hetanî heftiyeke dî temam bimînin di xeyr û xweşî û selametiyê de Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.